از یکسر بچمجم پسپور سیاست درو و پسپور پیوندی ترکیه و عراق برئیس محمد علاجا ج انقره نها لگل من دم باش برئیس علاجا تو بخیر هاتی روداوی سروک وزیر عراق سبت ترکیه گلو چند دوسیاین گوتو بیجه بخورد دینه Yani tabii geniş bir gündemle bir rojava berfrah û dosyaka mezin Elî Zeydî dê were vêderê û li gel wî jî dê şandeyeke qelebalix hebe li Tirkiye bi serok Komarê Erdogan re dê bicive û serenavên ciddî hene divê mirov derbarê dema vê hevdîtirê de hinek tiştan bêje di demekê de ku serdestiya hêza Îranê ya li Iraqê tê nirxandin û niqaşkirin û kêm biye û di herêmê şer heye û weke ku hûn dizanin Elî Zeydî yekemîn serdana xwe bo Amerîkayê serdana duyem bo Îranê û sibe jî tê Enqereyê û piştî vê yekê jî dê serdana Siûdî Erebistanê bike ev jî ji bo giringiya Tirkiye ya jeopolitîk ya li herêmê dê ji bo Iraqê çiqas girîng e vî warî da peyamek e helbet di nav dosyayên zengîn de Zeydî de hinek dosya hene ku dê di nav demêra werin çareserkirin mijarên bi vî awayî hene destpêkê da di navbera Tirkiye û Iraqê de sala 1973 rêkeftineka petrolê hatiye kirin û ew rêkeftin îro bi dawî dibe heta niha derbarê vê yekê de aliyan ji bo nûkirina vê girêbestê encam werin negirtine dibe ku sibe rêkeftina enerjiyê were îmzekirin li vê derê rêkeftineka berfirah ji bo rêkeftineka berfiraya enerjiyê demeke zêde nîne di navbera kompanya Tirkiye ya BOTAŞê û di navbera kompanya Iraqê ya SOMO'da dê rêkeftineke yek salî bêkirin û piştira dê di bo rêkeftina berfireh da divê çarçoveyê de hinek hevdîtin wernekirin yek mijarên çarçoveyî dê ev e çarçoveya duyem jî ew e bêçekkirina PKK yani çekdanîna PKK ye li hawin dizanin li Tirkiye pêvajiyek heye û li parlamento jî dê reşnivîsek were niqaşkirin rol û berpirsiyariya Iraqê di vê meselê de wê çi be birêz Alaca di mesela çekdanîna PKK de Weke hûn dizanin ev pêvajo 2 salin berdewam dike mijara PKK salên dirêje rêveberiya Bexdadê yani înisiyatîv wer nedigirt vê ev yek weke pirsgirêka Kurdan û bi pirsgirêka wan av Tirkiye ra dinirxand û davite ser milê Erbîlê lê di 2 salên dawî de Iraqê biryar da ku înisiyatîfê werbigire hem hewildanên Erbîlê û hem jî zextên dîplomatîk ên Tirkiye û daxwazên Tirkiye hebûn ji ber van yekan ew jî êdî berpirsyariyê werdigirin piştî çekdanîna rêxistinê biryareka hevbeş divê were girtin ku em bibêjin endamên rêxistinê vegerin dê hinek werne Tirkiye dibe ku hinek jî li Iraqê bimînin di vî warî de hem ji aliyê yasayî û hem jî ji aliyê ewlehiyê ve dê tedbîrên çawa werin wergirtin û di heman demê de ji bo ew qadên dê ji aliyê PKK ve welên varakirin dê ji aliyê Erbîlê û Bexdadê ve çarçoveyek were diyarkirin û were tijîkirin û di heman demê de em dê nizandê sibe roja mexmûrê çi bibe li Şingalê hebûna PKK dê çawa be em nizanin di vî warî de divê
لی بغداد انسیاتیف ور بگره حتی ایرو اربیل ربریا اربیل زدتر بر پرسیاری ورگرد و دست خواه کرا بنا کافر لی دوی ایدی بغداد جی و بر پرسیاری ور بگره جبلی وان جی ریا گشا پیدان جی دروجا ویدا هیا وکا هم دزانن وزیر و گوهستنه Türkiye Abdülkadir Uraloğlu Serdana Bagdad'ı kır jibili rekeftina enerjiye dibek ve duvarı Real Geşa Peydanı da jî îsal peşveçûnek çêbibe û modeleke finansê û deriyê sînorî çarçoveyek were diyar kirin û ji bilî vê jî pirskirêka yanî pirsa avê heye. Yani ji di dema Sudanî da Serokwezîrê pêştir da yasayeka rêkeftineka çarçoveyî hatibû kirin. Dibe ku Iraq ji Tirkiye daxwaz bike ku ev rêkeftina dwarê avê de hatiye kirin were cîbicî kirin û ji bo cîbicîkirinê dê ku finansa wê were Belê birêz alaca te hinekî behs kir mesela projeya Riya Geşedanê. Eger ev proje Türkiye dibêje her tişt tamam em êdî dest pê bikin eger tamam bibe riyên enerjiyê wê bi çi rengî bêne guhertin êdî li rojhilata navîn? Yani henüz kalkınma yolu projesi Niha Reya Geşa Peydanê di mejî de amade ye, di nêrîn û fikran de amade ye. Lê qonaxa cîbicîkirinê de ez bixwe gelekî neerênîme. Yani biryardariyeka siyasî pêwîst e û em bibêjin bingeheka aborî jê ra pêwîst e. Ji ber ku di destpêk qonaxa destpêkê de 20 milyar dolar pêwîstin û em dizanin ku tu welatek bi serê xwe nikare vî pereyî dabîn bike. Projeya Reya Geşa Peydanê û em bibêjin dê ji bo bibe rêgeheka enerjiyê jî di heman demê de yanî petrolên Besrayê yên Iraqê bi rêya vê Reya Geşa Peydanê bu em bibêjin di wê çarçoveyê de boriyên xeta boriyan were danîn û were Tirkiye û ji Tirkiye jî derbasa Ewropayê bibe. Niha ji bo axaftina li ser vê yekê hîn zû ye. Lê Reya Geşa Peydanê rêyeka gelekî giring e, projeyeka gelekî giring e hem ji bo Erbîlê hem ji bo Bexdadê hem ji bo Tirkiye yani Herêma Kurdistanê gelekî giring e. Lê weke hem xeteka veguhestinê hem xeteka bazirganî ye û hem de Gelekî spas birêz Mehmet Alaca sporê siyaseta derve û peywendiyên Tirkiye û Iraqê. Tu ji Enqerê li gel me bûyî zor spas.